Cixsî navek kevn e di nav şoreşên kurdî de. Digote wî kesî yê çekî durist diketin û yên ji karkeftî dîsan nûjen diket. Çend hejmarên kêm ev kare dikirin di nav şoreşan de. Yek ji cixsiyên here kevn vî karî diket Reşîd Gelî Cixsî ye û piştî wî kurê wî dest bi vî karî kiriye. Mam Reşîd behsa vî karî di demên kevn de diket di nav şoreşan de. Sala 62 yê dest avêtiye vî şûlî, çimku hingî senetkar nav me pêşmergeyê de gelek kêm bûn û heza min jî gelek ser bû ku ez tawî karî bikim. Çekê me jî hingî birno bûn û selîb bûn û îngilîzî bûn û hindek xedare jî hebûn. Û ez gel hêza Husên Mîrxan bûm. Û ez hez dikim hikmeta me hemî zanayê di vî şûlî kom kene serêk bi werşeyeke baş vekin, em dê gelek îstîfadeyê jê bikin. Di nav cûrên çekî de kurê Mam Reşîd behsa çewaniya karê xwe diket û çi cûre çekî li vê werşê durist dikin. Em gelek cûrê sîlahî tazîh dikeyn. Ev xwe hindî sîlahekê mewcûd li Kurdistanê hey em zanîn tazîh dikeyn, em çêdikeyn. Yanî pêşmergê destê we bi aqil û tîne bo çêkê çi cûr bîtin. Heke hikmet horî korî bikin meselen werşeka mezin vekê em mihtacê çi nabîn ama dê sîlahê pêşmergê xeyr te tazîhkirin û dirustkirin dê horî koriya çi layana. Taban ev kare ez ji dev xwe ne fêr bîm, ez ji bavê xwe fêr bîm. Bavê min ev ez salê di hefteya heta vê gavê ew şil dikir û mabû heta vê gavê piştî întîfadeyê hêr ve serhildanê hêr ve em jî me jî li gel şil kir, em jî ji wî fêr bûn. Gelek kes hene behremend in û dikarin di biyavên xwe de dahênanê bikin. Lê ta ku îro hikûmeta herêmê ew derfet bo nerexsandiye ku berhemek baş pêşkêşî hawelatiyan biket. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.